Wargehê Şehîd Rûstem Cûdî yê ku bi salan e her alî de qehremantiya xwe dayî diyar kirin, em ji bo we dibêjin hûn bi xêr hatin ser sera ser çava. Dijmintiya gelê Tirkiye bi Kurdan re ne ji niha de ye. Em eger li dîrokê binêrin ji demê Osmanliya heta ya Komarê û heta niha hemû serhildanên Kurda, hemû tekoşînên ji bo azadiyê yê gelê Kurd hemû bi destê wan, bi pîlanên wan hatine tunekirin û hatine çewisandin. Lewma jî Partiya Karkerên Kurdistan ku di bin rêvebertiya Birêz Abdullah Ocalan de rabû, bi salan e tolhildana vê ji artêşa Tirkiye û desthilatdarên Tirkan re dixwazin. Wekî tê zanîn dagirkerî di her milê Kurdistanê de li ser Kurdan ser gelê Kurd tê kirin. Lê vê carê êdî dagirkeriyek wisa ye ku ne tenê pkk hemû Kurdan mafê wan têxin bin xeteriyê. Em dibînin ku bi salan e di hemû bajarên Kurdistanê ku tekoşîn lê hatin kirin de Hevalên me ên gerîla, gelê me yê qehreman di her milî de erkê ketî ser milê xwe pêk anîn. Lê belê em dibînin ku ji bo çewisandina vê ne tenê dewleta Tirk, dewletên cîran û hevalbendên wan jî vê rêgiriyê li pêşiya azadiya Kurdistanê pêk tînin. Mînakên vê yê herî girîng ê heyîn berçav ku NATO ye, Di komploya navnetewî de Birêz Abdullah Ocalan girtin û teslîmî Tirkiye kirin û bi hezaran tekoşînên Kurdan ên ku li beramberî artêşa Tirk hatî kirin bi hemû sîlehên pêşve pêşketî ên NATOyê pêşwazî ji bo Tirkan kirine û gelê Kurd pê dayîne qetilkirin. Niha jî mijara ku em niha li ser kom bûne dagirkeriya Başûrê Kurdistanê ye ku Başûrê Kurdistanê ne ji niha de tê dagirkirin. Ji 91 heta niha bi şerê Kendavê re heta niha bi dehan baregehên wan ên artêşa Tirk li Kurdistanê de desthilatdariya Başûrê Kurdistanê xistine bin bin destê xwe. Lewma ku îro em dibînin ku bi hemû tang û top û teyareyên xwe li ser gelê Başûr, gundên Başûr kuştinê çêdikin, talanê çêdikin, şewitandinê çêdikin, Rêveberiya Başûrê Kurdistanê yek gotinekî derbarê wan de nabêje. Di heman demê de kesên ku li beramberî wê derdikevin wana destgîr dikin, zîndanî dikin, ji gundê wan didin koçber kirin û bi her awayî hevalbendiya Kurd dijmin dikin. Em vê derê wekî gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî destpêkê Dagirkeriya Tirkiye ya ku li ser axa Kurdistanê bi tundî şermezar dikin, her wisa dûvelankên wan ên ku wekî heta niha Mala Barzanî û desthilatdariya Başûr, niha jî helwestên partiyên û rêxistinên Başûrê Kurdistanê jî di heman warî de ne. Heta niha yek daxuyaniyek, yek helwestek, yek Tiştekî derbarê wan de yan jî dijberî wan nekirine, negotine, helwestek nîşan nedane. Em bi dundê wê wê bêdengiya ku behna şerê xiyanetê, şerê birakujiyê ku jê tê, em wana jî bi tundî şermezar dikin, lenet dikin û bang li gelê Başûrê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê dikin ku bi yek destî, bi yek helwestê, bi yek carî mil bi milê gelê şoreşger ê Kurdistanê û mil bi milê gerîla beramberî vê dagirkeriyê dengê xwe bikin yek, helwesta xwe bikin yek û bi yek carî li beramberî wan sekna xwe nîşan bidin. Bûye çendê em careke din Bang li gelê xwe dikin û bang li dewletên navneteweyî dikin ku li vê derê pîvanên navnetewî jî têne binpêkirin. Pêwîst dike ku helwestekî navnetewî jî hebe. Ber wê çendê em careke dî bang li hemû gelê xwe yê welatparêz, ê şoreşger, ê berxwedêr dikin ku Dengê xwe li beramberî dagirkeriyê bilind bikin û her tiştê ku ji destê me tê em pêk bînin ku vê dagirkeriyê Ser welatê xwe der der bikin. Bûye çendê em careke dî dibêjin bijî tekoşîna gelê azadîxwaz, bijî tekoşîna gerîla, bijî gelê me yê qehreman û bijî hemû endamên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, bijî Rêber Apo şehîd namirin. Bimre îxanet, bimre îxanet, bimre îxanet.